Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û li ser ehlê we û li ser temamê Musulmana bê. Ji bernama Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam îro careke dîtirê em li huzûra we ne. Em ê li ser behsa îmanê li gor aqîda ehlê sunnet îman anîn, ehemmiyeta wê, fezîleta wê di van xusûsê hanêkê de înşallah teala em ê sohbeta xwe dest pê bikin. Xwedayê Teala bêxê wesîla xêrê, bêxê wesîla bereketê înşallah ji bo me tev de re. عن عبادة بن صامت الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عبادة كري صامت أنصاري راضي بنا خدا لي جوي هاتيا رواية كرنا في حديثة هانيكي دبي رسول خدا عليه الصلاة والسلام قوتيا من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ji kesê ku şehde bidê ku bêjê ez şehde didim ku ji xeyrî Xweda pê ve tu îlah tunin we enne Muhammeden abduhu we rasuluhu û ez şehde didim ku Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ebdê Xweda ye û Resûlê Xweda ye we enne Îsa abdullahi we rasuluhu hakeza ez şehde didim ku Hezretî Îsa hakeza ebdê Xweda ye û Resûlê Xweda ye we kelimetuhu elqaha ila Meryeme we ruhun minhu û Hezretî Îsa ez şehde didim ku ebdê Xweda ye û Resûlê Xweda ye û kelîmê Xweda ye Xwedayê Teala elqaha ila Meryeme wî yani ev kelîme hanêkî avêtiya bedena Hezretî Meryem we ruhun minhu û ruhe ji Xwedayê Teala ruhekî ji Xwedayê Teala ye li ser van xusa înşallah me îzahatê bikin bi vî şeklê hanêkî şehdebûniyê bidê wel cennete heqqun û şehdebûnî bidê ku cennet heye cennet heqqa wen nara heqqun agir cehennem jî hakeza heye û heqa bi va şeklê hanêkî kesê ku şehdebûniyê bidê pêxemberê Xweda gotiye şehdebûnî ser va tiştê hanêkê bidê edxelehu Allahu l-cennete ala ma kana aleyhi min el-amel li ser çi emelî dibê bila bibê Xwedayê Teala wê wî daxilê cennetê bike. Ev hedîsa hanêkê Buxarî, Muslim û Tirmîzî de hatiye riwayetkirin. Di hedîsa kî Muslim ê dua de jî ev hedîsa hanêkê bi vî şeklî hatiye riwayetkirin. Men şehide en la ilahe illallah çi kesê ku şehde bidê ku ji xeyrî Xweda pê ve tu îlah tunin we enne Muhammeden Rasulullah û şehde bidê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam jî Resûlê Xweda ye harramallahu teala aleyhin nara Xwedayê Teala li ser wî kesî cehennemê heram dike. Yani kesê ku bi vî şeklê ev hedîsa hanêkê di Muslim de jî bi vî şeklê hatiye rêwayetkirin çi kesê ku şehde bidê ku ji xeyrî Xweda pê ve îlah tunin û Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam Resûlê Xweda ye, ebdê Xweda ye bi vî şeklê hanêkê kesê ku baweriya xwe bînî û şehde bidê cehennem li ser vî kesê hanêkê. Heram dike Xwedayê Teala. Bi vî şeklî ev mizgîniya hanêkî ji vê hedîsa hanêkî ev mizgîniya hanê tê fêmkirin. Îca gelî temaşevana yani hînga ku em li vê hedîsa hanêkê dimeyzênin, em vê hedîsa hanêkê dimeyzênin aqîda İslamê li gor ehlê sunnet ev aqîda hanêkê xusûsiyetê wênakê tê de hatine hijmart. Yani insanê Müslümanê ehlê sunnet aqîda wa gereka baweriya wa nak yani esasê baweriyê di vê hedîsê de aslında têne zikir kirin. Di vê hedîsa hanêkê de çerçewa îmanê hatiye tarîf kirin. Ya em li vê hedîsê dimeyzênin insanê ku bigerê ji ehlê îmanê wigerê ji ehlê cennetê ka lazim e baweriya wî nakê di çi çerçewê de bê, lazim e baweriya wî na bi çi hebê, ev hedîsa hanêkê vê çerçevê aslında ji me re îzah dike, ji me re teyîn dike. Yek jî em li vê hedîsa hanêkê hinga ku em dimeyzênin em çi dibînin gelî Müslümana, gelî temaşevana, em rîsaleta yani peygambertiya Hazreti Muhammed di vir de vî şertê hanêkê dibînin berî her tiştî ku kesê bigerê ji ehlê îmanê û bibe ji ehlê cennetê şertekî ewil ew e ku lazim e baweriya wî nakê bi peygambertiya Hazreti Muhammed aleyhissalat vesselam hebe. Yani her çi qeder ku îmana wî bi Xwedê hebe jî ku îmana wî nakê bi peygambertiya Hazreti Muhammed aleyhissalat vesselam tune be, îmana vî insanê hanêkê jê nayê qebûlkirin, baweriya wî nakê jê nayê qebûlkirin, Xwedayê Teala vî insanê hanêkê ji ehlê baweriyê, ji ehlê îmanê qebûl nake. Ev tiştekî zêde muhim e, lazim e her kes muheqeq peygambertiya Hazreti Muhammed qebûl bike, şehade bide ji bo ku bigere ji ehlê îmanê. Ji xwe hinga ku em li kelîma şehadetê jî dimeyzênin, yani insanekî heta êvarî bê eşhedû en la ilahe illallah, ez şehadet didim ku ji xeyrî Xuda pê ve îlah tunin, vê kelîma hanêkê bêjê jî nabe ji ehlê îmanê. Muheqeq lazim e ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu veya ve eşhedû enne Muhammeden rasulullah. Muheqeq gereke bi vênakê re şehdebûniya peygambertiya Hazreti Muhammed jî îfade bike. Wî qasî kelîma şehadetê îbaretê ji çi ye? Yani insan bi çi dikeve İslamê de mesela insanekî xeyrê Müslümînga ku bixwaze Müslüman bibe lazim e çi bêje? Eşhedû en la ilahe illallah, ez şehadet didim ku ji xeyrê Xuda pê ve tu ilah tinin ve eşhedû dîsa ez şehadet didim enne Muhammeden Resulullah. Yani ez şehadet didim ku Muhammed, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam jî peygamberê Xuda ye weke van peygamberê beriyayî ku hatine şiyandin, ez peygambertiya wî nake jî qebûl dikim. Ez yekîtiya Xuda ku ji xeyrê Xuda pê ve tu ilah tunin ez qebûl dikim. Hakeza ez peygambertiya Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam jî qebûl dikim. Hinga ku insanekî yekîtiya Xuda, ilahtiya Xuda i'tiraf bike jî, lê belê hinga ku peygambertiya Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam inkar bike, qebûl neke, bi tenê eşhedû en la ilahe illallah, bi tenê ev insanê hanêkî nabe ji xelasiyê. Yani nagerê ji ehlê baweriya ku Xudayê Teala baweriya wî qebûl bike û emelê wî nake li ser vê baweriya hanêkî qebûl bike. Ji ber wî qasî li gor aqîda mey ehlê sunnet insanê ku îro mesela peygambertiya digel ku îmana wa bi Xudê heye jî, lê belê ji bo ku îmana wa bi peygambertiya Hazreti Muhammed tune ye, mesela weke Yahudiya, weke Fillaha, weke Mecusiya vanê ku îmana wa bi Xudê heye jî, lê belê îmana wa ji bo ku bi peygamber tune ye, Hazreti Muhammed û peygambertiya wî nake tune ye, ev insanê hanê ke em nikarin li gor aqîda me, em nikarin bêjin bê wela ev jî. Ehlê baweriya li ser heqiyê ne. Em nikarin bêjin va îman bi Xwedê tînin, madem wilo ye naxwe ew jî ehlê cennetê ne. Em nikarin vêna bêjin lewra Pêxemberê Xweda jî kan vê hedîsa anê kir mêzînin şertê vêna kê kesinlikle gereke ewil çi bike tevlî îman anîna bi Xwedê, îman anîna bi pêxember jî qebûl bike. Îro gelek cara mesela em bêjin li piyasê însan dibêjin ya filah jî îmana wa bi Xwedê heye. Ez te re bêjim Yahûdî jî îmana wa bi Xwedê heye. Ba çi ferqa me wana ke ji hevdu heye? İşte ferq ev e. Gereke muheqeq şiyandina Hezretî Muhammed bi pêxembertî qebûl bikin, bi zimanê xwe îqrar bikin, bi qelbê xwe jî vênakî qebûl bikin heta ku bigerin ji ehlê baweriya heqî. Şertê di dua ku em di vê çerçewa baweriya ku ji Xweda ji insana tê qebûl dikê em dimeyzênin baweriya tewhîdê la ilahe illallah te serê hedîsê de wiha tewkî kir. Baweriya tewhîdê ku ji Xweda pê ve îlah tunin, şirîk, heval, ortax ji Xweda re ku mirov çê neke. Lazim e ev jî yanî te dînga ku mirov dibê la ilahe illallah bi vê manê mirovê nake bêje ku ez şehde didim bi devê xwe yeqîn dikim bi qelbê xwe ku ji xeyrî Xuda pê ve tu îlah tunin. Yanî ewan xusûsiyetê ku mirov didê Allah ku ew xusûsiyet ji kesî dî re tunin. Bi vî şeklî yekîtiyê mirov îtîraf bike. Ev mesele jî zêde muhim e. Mana wê nake çi ye? Yanî ez şehede didim Ez şehde didim ku ê ku ev kaînata hanêkê xuliqandiye, ê ku vê kaînata hanêkê didomînê, tedbîra vê kaînatê di destê wî nakê de ye, yekî bi tenê ye, ew jî Allah e. Ê ku temamê kaînat û tiştê di nava kaînatê de xuliqandine û heyata wan nakê dê îdame kirin û rizqê wan nakê dişiyênê, Kî ye? Yekî bi tenê ye, ew jî Allah e. Yanî hevalê wî nakê tunin, ortaxê wî nakê tunin. Bi vî şeklê hanêkê her tişt Lillahî ma fis semawatî we ma fil ard. Çi tiştê ku li asîmana û çi tiştê ku li erdê û di nava asîmana û di nava erdê de hene, hemî ji ins û cinna û ji dar û bera û ji mexlûqata çi navê wa dibê bila bibê, Ev hemî mexlûqê Xuda ne, Xuda wa xuliqandiye, Xuda vê kaînatê bi tenê xuliqandiye û xwediyê vê kaînatê Xuda bi tenê ye, hakimê vê kaînatê Xuda bi tenê ye, raziqê van mexlûqatê hanêkê Xuda bi tenê ye, mebûdê vana ke ê ku lazim e ev hemî wî nas bikin û îbadet jê re bikin û ez ji te re bêjim îtaeta wî bikin, Xuda bi tenê ye, ê ku alîkarî jê were xwestin Xuda bi tenê ye. Yanî vesaîre ev tiştê hanêkê hemî mirov bidê Xuda. Hukum ê Xuda ye, Xuda bi tenê ye. Hakimê kaînatê, îdarevanê kaînatê, xwediyê qanûna ku ev kaînata hanêkê di çerçewekekî de xuliqandiye. Em bêjin ji çêbûna vaqan mexlûqata û ji îdarekirina heyata wana kê, ji her tiştê wana kê ê ku mudaxil dibê kî ye? Xuda ye, Rebbê kaînatê yanî Allah e. Bi vê manê hinekî dî mirov nexê berda, nexê ortax jê re, nexê heval jê re, nexê alîkar jê re, bi vê baweriyê gereke muheqeq hinga ku mirov dibê La îlahe îllallah Yanî mana wê nake ev e. Ji kesê ku şehade bidê ku bêje La îlahe îllallah gereke van tiştê hanêkê bi vê manê yanî ev kelîma hanêkê li ser vê manê ji devê wî nakê derkeve bi vê mantixê bi vî hişê hanêkê gereke vê nakê bêjê. Ev xusûsê hanêkê mutleqe gereke bi vî şeklî werê qebûlkirin heta ku ew Baweriya ku em dibê tewhîd, yekîtiya Xuda, yekîtiya Rebbê kaînatê qebûlkirina wê nake, heta ku ji bo re were qebûlkirin. Mesela em bêjin di vê xusûsa hanêkê de Yahûdî mîsalen dibêjin çi? Yahûdî dibê Uzeyr kurê Xuda ye haşa. Uzeyr kurê Xuda ye. Filah dibêje meselen gel filaha em dimeyzênin li goriya baweriya wana kî em çi dibînin dibê Îsa haşa kurê Xuda ye. Ev her du. Xwediyê van baweriyê hanêkê jî mîsalan dikevne çi de? Dikevne dalaletê de çunku yekîtiyê xira dikin. Yekîtiyê mesela têxin di do têxin sisê di vê xusa hanêkê de hevala ortaxa weya mesela ewlada weya ez te re bêjim alîkara ji bo ku ji Xwedê re çêdikin Diger ku dibêjin Xweda Rebbê kaînatê ye jî lê ji te re bêjim işte Îsa işte ez bêjim haşa kurê Xweda ye. Weya Uzeyrun ibnullah ku dibêjin Uzeyr kurê Xweda ye. Ê eva bû çi? Bû ortaq ji Xweda re çêdibûn, hevala ji Xwedê re çêdikin. Halbukî li gor baweriya me ehlê sunnet em dibêjin Te dî Qur'anê de jî ev gelek ayet van heqîqetê hanê ke ji me re îzah dike. Mesela qul huwallahu ehad. Bêje bê Xuda yekî bi tenê ye. Ê ema mesela em bêjin hinga ku mirov li vê baweriya Yahûdî û Firaha dimeyzênê ev vê yekîtiya hanê ke bi van îdîayê xwe çi dikin? Xira dikin. Ji ber wî qasî lazim e însanê ku aqîda wî nake saxlem werê qebûl bike Werê qebûlkirin û emelê wî nake jê werê qebûlkirin, lazim e çi bê? Hinga ku got La îlahe îllallah temamê van tiştê ku xeyrê Xuda ji ewkê derxê. Di vê manê de ji hevaltiya Xuda, ji ortaxîtiya Xuda, ji alîkarîtiya Xuda gereke derxê vî meqamê Xudayîtiyê, meqamê uluhiyetê nedê wanakî. Û ji xwe pey re jî Ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, Muhammed jî ebdê Xwedê ye, weke her însanî ew jî ebd e, ti ewkeke wî nakê bi uluhiyetê re tune ye û pêxemberê Xweda ye ji teref Xweda ve, Xweda wî şiyandiye bi pêxembertî û hatiye şiyandin. Bi vê baweriyê, bi vê mantiqa hanêkê ya ku em meyzênin, hingî Xwedayê Teala vê aqîdê ji mirov qebûl dike. Li hedîsê hingî ku em dimeyzênin, Tedî dibê û gereka bawer bike ku cennet heq e. Tedî xusûsekî sisiya jî ku di vê hedîsê de derbas dibe, yanî çerçeva baweriya saxlam ku Xwedayê Teala ji mirov qebûl bike, Pêxemberê Xweda şertê sisiya çi dibêje? Gereke însan bawer bike ku cennet heye û emelê cennetê însana dibe cennet, yanî emelê salih Însan pê diçine cennetê, ev xusahanêkê jî gereke ev bawerî bi însanekî re hebe. Yanî gereke baweriya Xwedê ku yekî tenê ye ji xeyrî wî pê ve ortaxê wî tune û baweriya di dua jî gereke bawer bike ku pêxember ji teref Xweda ve hatiye şiyandin, ebdê Xwedê ye, Resûlê Xwedê ye û şertê sisiya jî muheqeq gereke baweriya hebûna cennetê pê re hebe. Ku belê Cennet heye, hinga ku însan welo çiqa me bi çavê xwe nedîtibe jî, lê belê ji bo ku Xweda bi ayetê xwe tarîfa cennetê kiriye, teşwîqa li ser çûna cennetê kiriye, hakeza Pêxemberê Xweda aleyhisselatu wesselam bi hedîsê xwe yê şerîf behsa cennetê kiriye. Ev Baweriya hanêkê re jî gereke bi mirov re çêbibe ku belê cennet jî heye ve cennet heq e. Yanî cennet heye û însanê ku emelê cennetê bikin wê herin cennetê, lazim e ew cennet hebe heta ku ew mukafa xwediyê wî emelê wî mukafatê bistînin. Lewra di dinyayê de gelek cara însan hene Mesela em bêjin qencî ji wan nake çêdibe, ehlê îmanê ne emelê salih dikin û xêr û qencî ji wan çêdibe. Lê belê wî mukafatê xwe li dinyayê nastînin. Bi şeklekî hinek dibin mane, îca min de nagihîjin heqê xwe. Ê gava ku cennet jî tune bê, di dinyayê de jî ew însan mehrûm dimînin ji wî heqê xwe. Cennet jî gava ku tune bê wê ev însanê hanêkî wê çawa bigihîjin wî heqî. Ber wî qasî em bawer dikin Li dinyayê welo hinga mirov qenciyekî bike, kes qîmetê wê qenciya mirov nizanibe, mukafata wê nake mirov nestîne jî, lê belê em dizanin ku Xwedayê Teala ji bo vî mukafatî bidê ebdê xwe yê salih, bi navê cennetê mekanekî ava kiriye û wan însana di wî mekanî de mukafat dike li gor wan ayeta û li gor wan hedîsa ku tarîfa wêna tê kirin, gereke ev bê şubhe ji me re Ev qenaeta hinekê ku çêbibe ku belê cennet heye li pêşiya me ye hingam emelê salih bikin em ê çine wê cennetê. Mesela gelek insan vêna înkar dikin. Îmana wan bi Xwedê heye, bi pêxemberê Xweda heye. Ama tê dibêjin dibê ka kî çû cennetê? Kî çû cenetê û hat heta ku em behsa cenetê tê kirin ke ennehu çi ye? Cennet ji xwe gelek cara mesele bi navê ehlê ilmê vê nadibêjin. Cennet çi ye? Cennet dibê ew xweşiyê dunyayê ne aslında. Tiştê Xwedayê Teala behs dike ku ew lezetê dunyayê ne û keyfê dunyayê ne û xweşiyê dunyayê ne û meqamê dunyayê ne. Cennet aslında ew jî behsa va tişta tê ki. Yanî ne ku mirovê mirê di pey mirinê de ev mekanekî wisa wê hatiye texsîskirin vê dîanêkê dikin nexêr ne bi wî şeklî ye. Ku bi wî şeklî bana hewce nedikir ku bûbana şertekî ji ez te re bêjim ji bo baweriyeke sehîh. Muhîm olan ku mirov vê nake bi çavê xwe nebînê û mirov bawer bike, îca gereke însanê ehlê baweriya sehîh gereke çi bin? Gereke ev xusûsa hanêkê jî muheqeq di baweriya wanakê de hebe ku belê cennet li pêşiya me ye, cennet heye, însanê ku emelê salih dikin, emelê cennetê dikin diçin cennetê. Ev şertê hanêkê jî gereke bi me re çêbibe, di baweriya me de gereke hebe. Şertekî çara te dî di hedîsê de derbas dibû ku gereke bawerî hebe ku enne Îsa Abdullahî ve Resûluhu ve kelimetuhu elqaha îla Meryeme ve ruhun minhu ev îbarê hanêkê di hedîsê de derbas bû ku me got çi ye? Hezretê Îsa însan bawer bike ku belê Hezretê Îsa ew jî ebdê Xuda ye, ew jî ebdê Xuda ye û Resûlê Xuda ye û ew Xudayê Teala kelîma Xuda ye, Xudayê Teala gotiye yanî ku dibêje kun feyekun. Bi vê kelîma hanêkê emir kiriye û ketiye ruhê yanî ketiye bedena Hezretî Meryem de û bi vî şeklê hanêkê hatiye dinyayê bê bê bav, bavê wî tune ye, sadece bo ku Xudayê Teala emir kiriye bi wî şeklî çêbûye. Ev baweriya hanêkê jî gerek e bi me re hebe. Di vê hedîsa hanêkê de hîngeha ku em dimeyzênin em vî şertê jî dibînin. Yanî însanekî li meyzandina wî nakê li Hezretî Îsa bi vî şeklî bê. Yanî îro hîngeha ku em li fillaha dimeyzênin, filla vê wîladeta Hezretî Îsa ku bavê wî nakê tune ye û diya wî nakê qîz bû, bi vî şeklê hanêkê keteskê diya xwe û ha keza hatiye dinyayê bûye pêxember, vî meqamê hanêkê, meqamê uluhiyetê qebûl dikin. Yanî bi vî şeklê hanêkê ew yekîtiya uluhiyetê xira dikin û vê baweriya wan a ke wa dibe dalaletê. Em ehlê sunnet, kesê ku aqîda wî aqîda ehlê sunnet be, em li vê hedîsa hanêkê ku derbas dibe, em bi Hezretê Îsa bi vî çavî dibeysin. Hezretê Îsa jî weke her pêxemberî, weke her însanî her çiqeder şeklê çêbûna wî nakê ne weke ya her kesî jî bê, Lê belê li gor baweriya me Hezretê Îsa ebdê Xuda ye, ez te re bêjim û peyxemberê Xuda ye. Xudayê Teala bi vî şeklî îrade kiriye ku çêbibe û çêbûye. Xudayê Teala emir kiriye ku bi vî miqamî bikeve bedena Hezretî Meryem de û ji ruhê xwe em bêjin ruh berdaye vê bedena hanêkê. Bi vê çavê em dimeyzin weke dîtirê em nikarin bêjin bê Hezretî Îsa haşa ecêba ew jî di meqamê uluhiyetê de ye. Kî xrîstiyan vêna ji bo ku îdîa dikin baweriya wan a kê xira dibe li gor eqîda me. Îca însanê misilman gereke meyzandina wî li vê mesela hanêkê jî bi vî şeklî bê ev jî şertekî çara ye. Di mesela aqîdê de eger ku em vêna bi vî miqamî qebûl nekin hingî ev eqîda hanêkê em eqîda xwe em xira dikin. Gereka ev xusûsa hanêkê jî em zanibin. Xusûsekî pênca jî ji bo eqîda saxlam, eqîda ku Xwedayê Teala ji me qebûl bike ku em dibêjin eqîda ehlê sunnet. Tiştê şertê pênca jî çi ye? Ku em bawer bikin yanî hînga ku însanekî ehlê îman bê yanî ev çerçewe hanêkî riayet kiribê bûbê ji ehlê îmanê weke ku pêxemberê Xweda di hedîsê de ji derbas dibe pêxemberê Xweda dibêjê li ser çi emelî jî bê dibê bila bibê îllahî ewanakî paşî wê herê cennetê. Ev bawerî gerek bi me re hebe. Tedî mesela îro hinek însan dibêjin yanî sebeb gunehê mezin Însana tekfîr dikin, dibê gava ku însan filan gunihî bike dikeve kufrê de. Yanî. Welew kelîma şehadetê bêjî jî lê emelî wî nake, sebebê emelê xwe diçe cehennemê, ebedî di cehennemê de dimîne. Em vê eqîdê em rast nabîn, eqîde ehlê sunnet ne bû şekliye. Eqîde ehlê sunnet dibêje çi? Dibê li gor vê hedîsa hanêkê li ser kîjan emelî dibê bila be. Yanî çiqa mesela gunehî wî nake gunehkarî kiribê jî lê belê hînga ku ev bawerî pê re hebe ji bo wa guneha elbette wê çi bibe? Wê cezayê xwe bikişînê, wê bikeve cehennemê de, wê cezayê xwe bikişînê sebeb ku bê emriya Xweda kiriya, li mêj nekiriya, wê emelê nesalih kiriya. Ama ji bo ku bi vê baweriyê însanekî ku miribê ku la îlahe îllallah Muhammed Resulullah em bijin cennet heq e, cehennem heq e, Hezretî Îsa ebdê Xweda ye, Resulê Xweda ye li ser vê baweriyê bê, ev bawerî pê re hebe, emelê wî çi dibe bila bibê, wê cezayê emelê xwe bikişînê û wê paşî bikeve cennetê de. Baweriya ehlê sunnet, eqîda ehlê sunnet di van xusêhanêkê de bi vî şeklî ye. Di vê çerçewê de ehlê baweriyê înşallah teala li gor hedîsa Resulê Xweda jî hînga ku gunehê wana hebin jî Wê dîsa jî gunehê xwe cezayê wê nabikişînin, lê belê paşî wê dîsa bikevine cenneta Xweda de. Em bi vî şeklê bawer dikin. Gereke baweriya me bi vî şeklî bê. Yalnız gereke ev jî ne mana ku îca madem wisa ye wî wextê em ê her gunehî bikin û ji xwe zaten em ser vê eqîdê gava ku em bimirin paşî em ê dîsa bikevin cennetê de. Ev tehlûkekekî mezin e. Ev dibe sebebê du tişta yek jê em nizanin hînga ku em van guneha bikin ecebe wê ev eqîda me saxlam bimînê nemînê. Heye ku hingê ca ku em bimirin li ser wan guneha em bimirin ev aqîde nebê nesîbê me jî. Yanî ya di dua jî hingê em ê dev ji emelê salih ber em ê xwe sadece bêjin bê hema ev bawerî bi me re her bê bes a em emelê salih nakin hingê ev ji talûkek mezin a nekirina emelê terkirina emelê salih û xwe girtina bi emelê ne salih dibe ku îmana mirov jî em bêjin bêxin talûke de di wê kêlîkê de Xwedayê Teala wê baweriyê layiqê mirov nebîne em li ser kelîma şehadetê em vê vê baweriya henekî em nemînin jî yanî bi wî qasî garantiyeke me wisa tune ye ji bo ku ev eqîde eqîde olarak bi me re bimîne û em li ser vê kelîma henekî ka bi ruhê xwe teslîm bikin lazim e em emelê salih jî bikin elbette Xwedayê Teala me tev de Bigerîne ji ser ehlê vê eqîda saxlem, eqîda ehlê sunnet û hakeza bi emelê salih Xwedayê Teala heyatekî bêxê nesîbê me ji vê dinya hanêkê bi vî şeklî emanetê xwe gevastan jî ser vî eqîda hanêkê bistînê û axiru dawana elhemdulîllahî rabbil alemîn. Belê gelê temaşevanê hêja em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî em tev de bimênin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.